Demê ku di nav gund û bajaran de, di nav welatan de desthilatî tune be ku milet biparizîne û mavî milet bistîne, wê çaxê mavî her kesî heye ku mavî xwe bi destî xwe bistîne û li benda kesî jî nesekine. Xêr li benda kesî nesekine ji ber ku tu desthilatî, desthilatî yanî hikûmet, yanî tu desthilatî tune ku mavî te bistîne, mavî te yanî heqî te, tu kesî ku were ber te vo jî şer bike tune ye. Wê çaxê demê ku desthilatî tune ye ku mavî te bistîne, wê çaxê demê ku desthilatî tune ye ku te biparêzîne, wê çaxê ji mavî te ye, ji heqî te ye ku tu xwe bi xwe, Heqî xwe bi destê xwe bibe û wê kesnê ku diziyê dikin, wê kesnê ku li kol û pîro dixînin, wek berî vê çer û medî li Efrînê, wê çetenê li Efrînê çûne li kolikî û li pîrekê xistine, rûşikê wano, destnê wano, bedenê wano werimandine. Erê. Îcar demê ku desthilatî tune be ku movî te bistînê, wê çaxnê ji movî te ye ku tu xwe bi xwe şer bikê û tu xwe bi xwe li hember wan bisekinê û wan bicivlînê. Heva rastî ye. Demê ku welat tune bin, dewlet tune bin, desthilatî tune bin, demê ku kesek tune ku ber te bo şer bikê, wê çaxnê ji te tê xwestin tu xwe bi xwe şerî xwe bikê. Ji ber vê yekê derdorê xwe binir, li gund û bajarnê xwe birine, li welatî xwe binire. Demê te dît ku desthilatî tune ku mavî te bistîne, li bendo kesî mesekine. Xwe bi xwe rabe wek mêran, wek jinan, wek şêran şer bike û wan jî bicivlîne.